Li ser vê mijarê berê xwe dime cem Mamoste Fuad Elî ku endamê Komîteya Siyasî yê Partiya Yekîtiya Kurdistan Sûriye de ku bêhtir gotûbêjiyê li ser gefa ku li Sikirtêr û endamekî Partiya Yekîtî hatî kirin. Mamoste Fuad dem baş beriya hemû tiştekî. Eger destpêkê de te ronahiyê bixê ser hûrguliyên gefa ku li Birêz Silêman Oso û Merwan Eynî hatî kirin. Kerem ke mamoste. Dem baş serçava. Bi rastî ev bûye wek programekê ji ji ragihandinê PYD'ê re. Belê. Her pêlekê ew ê berê xwe bidin hinek qiyadê partiya çi ê ENKS'ê be çi ê Yekîtî be û ew ê li ser wan wek terkîzekê bikin. Ji ber vê dem vê demê hûn dizanin yanî ti tiştekî wilo tune bû. Me daxuyaniyek derxistiye. Ew daxuyanî jî tiştekî normal e, piştgêriyeke ji van kesê dikanfiroş û kar ji xwe re dikin û ev poçeya gelekî buha avêtine ser wan. Ev bi rastî wek dibêje ev girî ne yê vî mirî yanî ev daxuyanî tiştekî heqekî me ne yê û heqekî partiyê siyasî yê. Ge rexm bikin çi tiştê ge xerab ge tê li gor nerîna wê ge tê avakirin yanî. Wexta ev kesana daketin siqaqê û protesto kirin ev tiştê li ser serê wan hatiye bi kesî neşêwirîn. Lê ji mafê partiyê siyasî yê û piştgêriyê bi ku nerîna xwe tê bide. Ev daxuyanî berê xwe dan kê? Berê xwe dan sekreterê hizb, berê xwe dan hevalekî me yî din yanî bêtir li ser wan terkîz hat kirin. Di baweriya min de ev beşek ji propaganda wan î dikin yanî her pêlekê hineka didin ber çavê xwe û terkîzê li ser dikin û xwe lê Baş e mamoste Fuad, mamoste Fuad ez dixwazim vê dirê ronahî bixe ser wê çendê de. Di vir de PYD dema ku yek ji endamên desteya serokatiya ENKS û di heman demê de endamê desteya danûstandkar de danûstandina de bû sekreterê partiyeke ENKS dike armanca sereke ango armancên veşartî ji vê gefê çi ne? Armanc ev in, ew dixwaze dengê ENKS'ê gişta bigire yanî bê guman ê di biştexile ya ê gelekî heqîqetê bêje wan dixin ber neynika xwe yanî pêrekê hûn dizanin terkîzek mezin li ser min û bira Valî Birayîm Biro û Doktor Hekîm Yaşar hat kirin bi tûj yanî û gotinê xerab û ê tên gotin nayê gotin û pîlan. Îro dî berê xwe dane Silêman Ûso ji ber ku ew daxuyanî derxistî ya jî gotinek wî di di munasebakê de hatî gotin wek di mehê Adarê de çi di Nîrozê de çi di 12 Adarê de yanî ev dixin îja ber çavê xwe û ser wan dinivîsînin bi rengekî xerab. Ji tê tê divê dervê balkêş bû dibêjin divê vê dervê û divê wan bigirin û bibin dadgehê. Yani tehrîdek û baş derê inu vana divê tiştek bi wan bê. Û bi talî li cem vana ne xerîbê wek kesê evanê ê wanî bê sînor û bê reşme ev ciwanê şoreşger girabe bi karna rabin. Wilo tê fehmkirin ku vaya nama ke bi rengekî ne mubaşerê divê lazim hûn tiştekî bi heqê vana bikin. Ev hişt gênekî ev dece çê bibe û spasiya Doktor Hekîm Beşar dikin ku wî ew hetsega daxist ji cem xwe ve û bê heta me jî bişêwire. Yanî ev jî xuya dike tedamuna qiyadatê ene kesê bi hevdû re û em ser hevdû qebûl nekin û ev tiştekî rast e. Mixabin gerek be daxuyaniyek wilo ene kesê derxista. Ez ne ji wan kesê gem rabin her partiyek daxuyaniyekê derxe. Lê wexta tiştek dernekeve jî ew jî nabe. Yanî nabêna Partiyek bi tenê derxe û nabêna tiştek dernekeve, na ye partiyek bi tena xwe derxe çêtir e tiştek dernekeve. Lê a herî baştir gerek ene kesê bişopîne. Çi tiştê xerabî bi heqê miletê me hat kirin û em pê nebawerin, gerek em xweşik berxwedanê di ber dibikin, daxuyaniya derxin, bi wan re derkevin. Ew derdikevin, baş e wexta ku ew derdikevin meşa, çir em ê ne bi wan re bin yanî. Ne me gotî derkevin. Çi acizbûna xwe. Mamoste Fuad, nameyên ku ev banga hatî belavkirin bi desteserkirina Silêman Oso, Mirwan Îdê, Ji bo gelê Kurd û endam û alîgirên ENKS Rojavayê Kurdistanê çi ne? Yanî di vir de PYD bi vê siyaseta xwe çi ji wan re dibêje? Ji xeyrî serkirdayetî, ji qaîda cemahîrî ya ENKS'ê re em bêjin. Wek dibêjî yanî hûn pişta xwe girê nedin bi van kesan a. Tiştê em bixwazin em ê bikin yanî. Û ev dixwaze wek bêhêviyekê li cem cemawerê ENKS'ê çêke. Lê mixabin yanî tiştê wan pûç derin yanî bi ser nakeve. Yanî gelek dextê mezin li ENKS'ê kirin hûn zanin yanî di demekê de gihaşt dora 150 qiyadiyê ENKS'ê di zindanê wan re derbas bûn ji xeyrî xortê di ragihandinê de û hîna hinek di zindana de ne. Ev bi wan re dernakeve yanî. Milet xwe ji dorî ENKS'ê nade lê ji ENKS'ê jî tê xwestin xwe li dora xwe li miletê xwe bike xwedî. Ev hinekî kêmasiyek ENKS'ê ge mere dihise cî ne hene gerek tê di gotinê bikin nabêje. We illa nikarin miletê milet ji ENKS'ê qut bikin. Ev jî deh salê wan û van perê dirijînin û hemî îmkaniyatê xwe mayî îca bi tiştê ragihandinê û dibin sîteyê ginenas û gotinê sixêf û pîs û xerab bi heqê qiyadatê ENKS'ê dikin. Baweriya min de em di rewşeke xerab derbas dibin. Rewşek yek li gudarî nake ille li xwe, ji dengê xwe pê vi nabîze. Veya tiştekî gelekî musîbetek mezin e. Di demekê de em dibêjin vay em ê hîwarê bikin, dîsa hevdîtin ne çê dibe ew ê çê bibin, ew çê bûn. Di hêla di de tenerî hene dar di ber ra dikin û xerabiyê dikin. Ev jî tê xuyakirin ku wek du beş in. Baş e mamoste, mamoste Fuad, dema ku yek ji endamên desteya danûstandkar e ENKS di danûstandina de bi vî awayê ha ji ber ku rastiyek eşkere kir daxuyaniyekê de ew kêmûkiriyê ku di nava PYD'ê de hene siyaseta çewta ku bi cî dike eşkere kiriye rastî gefan hat. Baş e sibe di danûstandina de eger li dijî xwesteka PYD ENKS helwêstê bide yanî dûr de wê çi kar vedana PYD hebe û bi çi rengî teamulê li gel serkirdayetiya ENKS bike? Yanî di baweriya min de wek mij ter govana li xwe gudarî dikin yanî û bûne zelal jî bûne du nerîn hene di nav wan de. Belkî nerînek wek Kurdê Sûrî difikirin û nerînek jî wek Qendîl difikirin. Tevî nehatî zelalkirin vaya û nehatî xuyakirin bi rengekî vekirî lê tu dineri tu li wan gudarî dikî tu dineri du nerîn hene. Nerînek divê divê em bigihên hevdû, pêwist em bigihên hevdû, berjewendiya miletê me ye em bigihên hevdû, divê em nakokiyê nav xwe hilînin. Nerînek jî tu dineri divê vana xerab in, vana xayînê milet in, vana divê bên girtin, divê dext li ser wan bêtir bibe. Wadih e her du nerîn her yek bi rengekî diştexile. Lê îro kî xurt e? Ê ge xerabiyê dike ew xurt e mixabin. Ê din heta anha zeîf in û nikarin tu barî sivik bikin li ser dan li pêşiya dan û stendinê ge ciyê xwe bibînin. Beynema ê ge kelema datînin ew bêtir nerîna wan a bi ser dikeve û a bêtir xerabiya dike û a bêtir xelkê digire û a bêtir xelkê birçî dike. Ev giş mixabin di destê wan de ye, ew bi destê wan e ev karê dibin. Ev karê dibin û ragihandina dibe ne ji ber xwe ve xortê wan dikin. Baş e Mamoste Fuad, ev gefa ku niha hatî kirin li serkirdayetiya ENKS'ê hevdem e li gel wê çendê ku yek ji endamên Desteya Danûstandkara PYNK'ê Cemal Şêx Baqî Gef li malbatên leşkerê roj kir û rijandina xwîna we helal kir. Yanî gef li ser gefê. Çi tişteke nû di hevkêşê de heye heta ku bîringeha PYD'ê siyasetê niha bijin dijwar kir li dijî ENKS'ê û helalkirina xwîna malbatên leşkerê rojê ku Rojavayê Kurdistanê dimînin çi şirove jê re tê kirin? Eynen wek me ji ter got yanî beşek heye heta jê tê vê xerabiyê bike. Cemal Şêxbaqê em giş zanin tiştek destî wî tune ye. Lê kare bibe berdevkê ew kesanê veşirtî naxwazin bêjin. Ew berdevkê wan e bi rastî. Îro propagandakê dikin in wela ew ê Îqlîm Kurdistan bi Tirkî re ew ê li pkk xin li Qendîlê û leşkerê Roj jî ew ê jî şirîkê wê lêdanê bin. Ji ber vê watayê jî îro ev name Cemalê Şêxbaqî dişîne û vê tehdîdê dişîne ji malbatê leşkerê Roj re. Ev hatî diyarkirin, ev tehdîd me ji devê wan jî bihîstiye. Eno em em ê bêdeng nemînin. Yanî bi eşkerî hûn dizanin noqta gihebekî rewş hinekî xerab bû. Mezlûm Ebdê got em ê bêdeng nemînin. Ev bi xwe jî tehdîd bû yanî. Te îro dîsa evaya tê dubarekirin lê hîna ne ser devê wan, li ser devê ê kêleka wan ê wek Cemalê Şêxbaqî û xeyrî. Mamoste Fuad bes dixwazim çikî tu vegerê yanî Mezlûm Ebdê jî heman ew gefa ku Cemalê Şêxbaqî daye heman ew gef daye te got ku me ji devê wa bihîsto ji devê kî bihîsto çi core tehdîd bû gef bû. Ew berî sê çar meha wexta ge ew tedî hinek pevçûn çêbû û hinek kuştin jî çêbû di navbêna hêzê pêşmerge de û û ê pkk wê çaxê got em ê bêdeng nemînin yanî wek nerînek da yanî. Ev heya îro dîsa tê vegerandin, dîsa ev gotin tê vegerandin, gemê nikarin bêdeng bimînin di vî warî de. Ev û wê çaxê jî tehdîd kirin malbatê pêşmerge û çûn malê wan jî. Hûn pê zanin yanî gelek mal hatin navkirin ki çûnî cem wan û em ê qebûl nekin zariyê we li wê de bin, divê hûn bişînin zariyê xwe bînin û bi vî rengî ew tedîb kirin. Îro xuya yê dîsa veya Mamoste Mamoste Fuad dema ku Cemal Şêxbaqî tê piştevaniya êrîşa mûşekî ya Îranê bo ser Hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê dike û di heman demê de gefa rijandina xwînê dike. Yanî di vir de çi core siyaseteke pkk didê xuyakirin, didê zelalkirin? Ev hatî zelalkirin birayê delal. Em bêjin nebêjin yanî Kurdê Iraqê bûne du beş yanî. Yanî beşek girêdayî bi Îranê rû li gor biryarê Îranê ew Îtîhad Wetenî yê, Goranê, pkk jî li wê li wî warî yê û Şîe jî ew ê ê Bi Malikî wan re li wî warî ne yanî. Bi ew ew perçebûna di hundirê Iraqê tê bûye gel bû pêş meh nikarin hikûmetekê çêkin. Îran nahêle. Îro berê xwe da vê de Cemalê Şêxbaqî jî xwe xist nav û xwe kir beşek di vî warî. Ev karê xerab yanî tê kirin qendîl dike bi heqê miletê Kurd. Di hundirê Kurdistana Sûrî de û li hundirê Kurdistana Iraqê mixabin nikare tiştekî di Kurdê Îranê de bike. Qiyadatê Kurdê Îranê li Sûrî tehdê li milet dikin. Qiyadatê Kurdê Tirkî li Sûrî tên tehde dikin. Paşê hûn li milet, hûn welatê xwe jî rizgar nakin. Hûn hatine vê mêraniya xwe ser serê miletê me jî bikin. Bûne beşek yanî du bendî çêbûye, Îran beşek ji Kurda xistî nav destê xwe û li gor biryara Îranê. Cemal Şêxbaqî wexta vî tiştî dibêje ew jî namakê dike digihîne ino em jî li wê hêlê ne hayê we ji me jî hebe. Baş e mamoste Fuad yanî ta ku ev gefa ku malbatên leşkerê roj hatî kirin rijandina xwîna we helal bûwe. Pêwîst e çi were kirin di zûtirîn dem de da ku em bêjin Her cure gefek metirsî ser we hebe werine parastin ji wan metirsiya pêwîst e çi were kirin, çi ji tevgera kurdî tê xwestin dema niha de? Ne di baweriya min de tevgera ji tevgera kurdî îro nikare bi rengekî şerekî û wella bera leşkerê roj bên Kurdistana Sûrî û berxwedanê di ber malbatê xwe bikin ya di ber kurdan bikin Ev biryarek netewî îqlîmî jêr lazim û eva ya îro dûr e. Tiştê di nav lepê me de heye ragihandine û û hinekî çalakiyê berbiçav bên kirin da ke divê em bi karibin pê rabin. Çi li Ewropa be, çi li hundir be divê em pê rabin û ragihandinek xurt ene kesê pê rabû bela bike. Ev ev tiştê givserê Miletê Kurd ê. Divê alem giş pê zanibin. Bi taybet li cem Amerîka ji ber em bêjin nebêjin Amerîka wek dewleta yekemîn di dinyê de bi hêza xwe yî leşkerî, bi hêza xwe yî siyasî, bi hêza xwe yî aborî îro ew piştgeriya wan dike. Wexta ke di bin siya wan de û ev zulma li serê milet bê, di baweriya min de wexta ragihandinek xurt hebe û li Amerîka kar bike, ew ê mewqifekî din hebe. Wê Amerîka bêdeng nemîne û wê ji wan re bêje hûn tehdê li me jî dikin, ev karê ku hûn di bin siya me de dikin ew ê ne meqbûl be. Ev di dest. Destê me de heye, divê em baş bixebitin di çi cem Îttîhad Ewropî, çi li cem Amerîka û bi taybet li cem Amerîka karekî xurt bibe. Baş e mamoste te behsa Amerîka û Netewên Yekgirtî kir. Yanî di vir de çi li ser wê astê wê werê kirin mesela Amerîka wê karibe rolekê bîne di nehiştina vê gefa ku li malbatên leşkerê roj de hatî kirin? Wê rolekê bibîne ji ber di binpêkirinan de tevî ku şandeyê Amerîkî li gel Mezlûm Ebdê imze jî kirine, rêkeftin jî kirine lê ew binpêkirin nehatine rawestandin. Niha gefa kuştinê li malbatan tê kirin. Amerîka wê karibe rolekê bibîne pirs di vir de hewa. Di baweriya min de Amerîka ji bi karê xwe heta aniha nekirî kar ji wan re. Lê wexta bike kar ji xwe re kare rolekê ji wan bibîne. Ma ev doz li Amerîka jî kir Talîb çûn wexta me ew didîtin digot em zêde dextê li wan bikin ew ê herin cem Rûsa. Bi mana hin û hêzek bê ol e, hêzek bê mewqif e. Em dextê lê bikin ya wê li cem ew ê ji cem me wê herin cem Rûsa. Îden karê gidike li bi Amerîka re ne ser asasê baweriyekê ya mebade a dike. Yanî wek Trump got ino Amerîka ji xwe re wan bi kar tîne. Bi perê xwe ne zêde, xuyayê ew tê meşandin. Amerîka naxwaze ji vana xilas bibe. Lê anha muadele hatî guhertin. Piştî Okranya tiştekî di çêbûye, gewr û reş çêbûye. Amerîka îro siyasetekê dimeşîne. Ya hûn ê min re bin ya hûn ê bi Rûsan re bin. Ya hûn ê min re bin ya hûn ê dijminê min bin. Ez bêm dem pêwist e îro dem Amerîka kar bikin, ev kesana xwe dibînin hevalbendê te, beynema pkk hevalbendê Rûsa yî. Baş e. Eger hevalbendê te ne, divê vê dextê nekin. Eger vê dextê dikin, bi milet û tehdîdê dikin û xelkê digirin di piştiya te de li ser te tê hesibandin. Yanî ev divê bê zelalkirin ke miletê Amerîkî em ê tê Baş e mamoste Fuad, dawîn pirsiyar mamoste Fuad, dawîn pirsiyar areste bikim. Di vir de Encamên ev gefa ku li Birêz Silêman Oso Muran Îdî hatî kirin, gefa ku kuştinê ku li malbatên leşkerê roj hatî kirin. Encam li ser Rojavayê Kurdistanê Kurd in, Rojavayê Kurdistanê çi ji rûyê siyasî ve û çi ji rûyê civakî ve wê bi çi rengî bin? Bandor, encamê wê. Ew dixwazin nama bigihînin milet bitirsînin. Yanî eyna rejîma Sûrî dimeşînin. Yanî Bi erebî dibê siyasete terhîb. Yanî va yê qiyadatê we ê hûn xwe bi wan xurt dikin, xwe li paş wan piştgeriya wan dikin, va yê em karin wan bigirin û em wan heta bikujin jî. Ev namaya ji deh sala de dişîne û xelk kuştin yanî. Yanî em dizanin yanî û ev girtin û tazîb û çî Giş diyar e. Di baweriya min de ev siyaset kem bûye, nema karin yanî, yanî di vî warî de ji ber ku zerfê dewlî hatî guhertin, ew ê nikaribin bi vê wek divê zelalbûnê, bi vê eşkerebûnê ew ê rabin şerê enekesê bikin. Ji ber vê yekê jî bala xwe didên îlamê wan qal nake, ev îlamê xwe li derdora wan dide hevdû, di bin navê mistear de van karê xerab dimeşînin û van nama dişînin yani. Gelek spas. Ez dibêjim nikarin tişkî bikin, milet ew ê bimîne li kêleka tevgera xwe yî siyasî enekesê û ew ê berxwedan be heta ke ew hinekî lê vegerekê ji xwe re çêkin. Gelek spas ji bo mamoste Fuad Elî ku endamê Komîteya Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistan Sûriya ku tu min re bûyî. Gelek spas.